Merheba hevalno û bi xêr hatin kanala me. Em ê îro bi hev re kekeka porteqal çêbikin. Werin em bi hev re dest bi keka xwe bikin. Em ê di destpêkê de sê heb hêkê xwe û nîv bardax jî ava porteqalê em ê li hev bixin. Dema ku wisa kefik bi ser ket, êdî em ê ji bardaxekî kêmtir rûnê xwe û ji bardaxekî kêmtir jî şîrê xwe bixine navê. Ji bardaxekî jî hinek kêmtir şekir em ê bixinê û pakêtek jî vanîlîn em ê bixinê û em ê li hev bixin. Vêga jî em ê qaçilê porteqalekî rindek in serê. Em ê vêga van cûsa delal li hev bixin. Piştî ku me waneka tev nava hev de êdî vêga 220 gram arvanê me heye. Em ê wî jî bi hizir bixinê. Weka du bardaxê avê ye arvanê me. Û em ê wî jî delal li hev bixin. Pakêtek jî qabartma toziyê xwe em ê bixine navê û arvanê me yê ku maye jî em ê bixine navê û em ê wan tevî li hev bixin. Va pilora keka me hazir e, qivama me jî ev e. Îdê me vêga qalibê xwe hazir bikin. Me qalibê xwe hinek kaxizê rûn xistî û dora wî jî rûn lê da. Îdê me vêga porteqalê xwe li binî da rêz bikin. Me wisa me wisa gulover birê porteqalê xwe. Me porteqalê xwe wisa rast kir. Îdê me vêga pilora keka xwe berdine serê. Îdê me vêga keka xwe bixine firûnê, me firûna xwe 180 dereceyê de berî de vekiribû, me germ kiribû. Em ê bixine firûnê û 20 deqe nîv saetî de ê bipije keka me. Me keka xwe ji firûnê derxist, firûna me de nîv saetî de çêbû. Em ê weke deqeyek di do bisekinin û êdî em ê ji vî qalibî derxînin. Me vêga keka xwe ji qalib derxist, êdî em ê hinek şekirê potra lê kin. Keka me hazir e. Belê hevalno ji kerema xwe ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Saet û noşî can me ji we re, dem baş ji we hemûya re.